Bakê bay bajêr. Wela sorna me gon ava rûya me ye ya berê dinemkê carê çêkirî zû weta zemanê seçimê da çêkir, qeyûmê çêkir. Û gere sala di gere ikincî asfalt bikira û sala cî ikincî asfalt nekir em pirî ser de çû hatin. Gere normalde wiya çê bikirana. Dawî em çû wer hasilî mevze kir îmze îmze jî avêt belediyê jê re îmze kir mutehît perê xwarin î tev xwarin çêkir em nizan. Û halê rûya me hûn dibînî yanê berbat e erebe di vir de dere. Erebê me dişkê tekelê me top dave yanê. Zivistanê mexdûriyeta me heye zivistanê jî ew jî ewakîna ye zaten car hey beqa aqilê der tê car hey temîz jî nake di berfê de jî em dimînin. Yanê em baya sixintiliyê dibînin ji vê rûyê de û kincî aswata me jî zaten nekirî. A divê îro ew bik a sibe bik û nekirî gihayî vê derexê. Em erebeya derem nikanin yanê bi rê de herin. Me re nexwaze ereba xwe bi rûya mala me ye em nikan wer mala xwe yanê. Em naxwazin em wer mala xwe yanê erebê me da perîşan dibe yanê. Viya normalde sê kîlometre zê nêzîka sê kîlometre nîvayî. Zaten asfaltkirina wan jî hema girtî wa tişkên dikê avêtî ser û ya jî negiya derkê îkincî asfalt jî nekirî. Ê ê çewra me îkincî asfalt kir hema ê me nekir yanê. Îkincî asfalt bikira en az ew ê ji vî hawî çêtir ba yanê. Sorma me riya me xera bûye nabe erebê me na çolê dimîne em perîşan in û wela a dûrma me way xuya ye qemera wê di nav de ye çawa ye hûn zanin. Cewabê duê erê erê û çê nake eynî. Duê em ê çêkin hema çê nakin. Na sorma gundê me wisa ye. Gundê din re giş çêkirin. Hey 20 meh berê wa gundê din re giş çêkirin, temîr kir, ê me nekir. Ê me ikincî sefer gere car de asfaltek din birijand ew ikincî sefer jî nerijand. Toz jî digire û tekelî jî davê kort û çixur hene. Çixura dikeve tekelî jî davê û toz jî zaten digire. Cam mama tewm nika vekiş dûmanê. Wele sorma me ew de dewam dikir va du sal berê çêbû yalnız ikinci sefer gere birijanda ew jî nerijandin û va salek zêde car di awa gişt boz mîş bûyê û em vî halî danin der belediyê jî duê temam temam ama ne wereyê. Dûrima me ne rê tune wexta hat asfalt kir go buharê ikinci asfaltê em dikin kesin go Got yanê va heqa jî me girtî, heqê îkincî asfaltê jî me girtî got em asfalt dikin û va du sê sal çî çû natin îro ser me de. Çê na. Aycar wele çûni ser me de na ne belediye ne kesik qet'an kes ser me de xuya nabe. Zemanê çîkê wan tê tê divê em ê wenin. Başka kesik ser me de xuya na û wila rê jî hûn dibînin çi rê ye, rê nabe. Salê öğrenciyê tên ê erebe di vê derê de çiqa zivistanê dimînin bi traktor re kaş dikin. Yani rê pir boz dikin. Îşê zirarê. Her ro em erebe dibin senayê we derê rod motê wan giş gidişkênan. Yani erebe pir zirarê dibînin. Zivistanê jî were. Zivistanê di çala wer dibe em dibe belkî rê dûzê. Halbû di çala wer dibe rê ta erebe mahf dibina. Yani riya me pir boz dixe. Kesik mêze jî nakinê. Divê tema ya programê de nine ya em ê çêkin halbû û dirme yani pê me ser rûyê xwe radike pê derbas dikin.